Êvar baş temaşevanên Rojava TV, êvar baş ji tevahî aliyên Kurdistanê re. Çi Rojava, Başûr, Bakur û Rojhilatê Kurdistanê. Şorişa 19 Tîrmehê ku çirûska wêna ji Kobanê dest pê kir û li seranserê herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê belav bû, her kes beşdarî vê şoreşê bû. Ji bo serkeftina wê û temamkirina vê şoreşê û gihiştina armanca wê ya ku li ser bingeha azadî û wekheviyê ji bo rêgirtina li ber qirkirin û tunekirina hebûna Kurdan her kes beşdarî vê şoreşa Rojavayê Kurdistanê bû. Ne tenê xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê lê Kurdên her çar aliyên Kurdistan û li tevahî cîhanê jî piştgirî dan vê şoreşê da ku gihiştin vê roja ku îro em tê de. Îro jî şoreşa Rojavayê Kurdistanê 13 salên xwe tijî kirin û îro yekem roj ku derbasî sala xwe ya çardan dibe. Ev şoreşa Rojavayê Kurdistanê helbet piştgiriya hunermendan ya ji vê şoreşê re şoreş bihêz kir û hişt ku gelê her çar aliyên Kurdistan bi hunerê jî beşdarî vê şoreşê bibe. Lewma em bi bernameyeke taybet bi hunermendên her çar aliyên Kurdistan re li pêşberî we ne. Hunermendê ku ji riyên dûr û dirêj hatine ku şoreş salvegera sêzdemîn a şoreşa Rojavayê Kurdistanê pîroz bikin û diho beşdarî şahiyên li seranserî herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê bûn bi gelê Kurdistanî re ev şoreş pîroz kirin, îro bi vê bernameyê li pêşberî we ne. Belê temaşevanên hêja silav û rêz li we bin. Careke din salvegera şoreşa Rojavayê Kurdistanê, salvegera şoreşa 19 Tîrmehê li we tevan gelek pîroz be ku weke şoreşa 13,000 şehîdî jî tê naskirin. Ji ber ku dema kêliyên destpêkê yên şoreşê dest pê kirin, keç û xortên Kurd pêl bi pêl berê xwe dane Kobanê, berê xwe dane Rojavayê Kurdistanê û di oxira avakirina pergaleke wiha de 13,000 keç û xortan canê xwe dan temaşevanên hêja di hemû çaxên zehmet ku welatê me Kurdistan û em Kurd tê re derbas bûne çi bûye em rastî çi hatine her tim kesayetên xwediyê dengê xweş ji nava me Kurdan rabûne serî hildane û bi berhemên xwe yên xweş careke din hêzeke mezin û gewre dane temamê serhildan û şoreşên Kurdistanê temaşevanê hêja dema ku dagirkeran gotine me êdî doza Kurd ji nav biriye me gelê Kurd ji holê rakiriye lê wan hunermendan bi berhemên xwe yên serencrakêş her tim doza gelê Kurd gihandine asteke herî lûtkeyê temaşevanên hêja yanî bêguman dengxweşên Kurd kesayetên xwediyên dengê xweş di nava gelê Kurd de xwedî taybetmendiyeke cuda ne temaşevanên hêja îro jî mêvanên me yên dengxweş hunermendên Kurd ji hersê parçeyên Kurdistanê li stûdyoya Rojava TV li gel me amade ne. Keça Rojhilatê Kurdistan, keça şarî Sineyî berxwedêr, mamoste Jala Rojhilat zor zor bexêr bey, gelek spas tu êste li Rojavayê Kurdistanê û li stûdyoya Rojava TV. Zor xweşhal in, zor kêfxweş in. Em jî zor zor pê xweşhal im ke mîwanî bernameyê êwe de bim, bernameyê taybetî êwe de bim, şanaziyekî here mezin e ji bo min. Li Rojhelatê Kurdistan hatime û li dirêjeyê bernameka basî hemû ştektan bo dekim ke çon hatim, boçî hatim و ئێستا بەس دەبێژم ماڵێ ئێوە ئاوەدان و سپاس ji bo mîwandarî. Her bijîn mandû nebin Rojavayê Kurdistan mala me tevan e. Her wisa xwediya strana ez keçim keça Kurdan im. Keça Qosera Mêrdîna Bakurê Kurdistanê mamoste Şehrîbana Kurdî wisa cil û bergên pir ciwan jî li ber xwe kirine. Tu gelek xêr hatî mamoste Şehrîban zor xweşhal im. Spas gelekî sax bî. Ez jê wisa wek Xwişka hêja anî ziman, Ez jî gelekî kêfxweş im îro li vê derê mêvanê bernameyekî taybet em cihê xwe digirin û taybet herî taybet jî li Rojavayê Kurdistanê ne. Ez spasiya we dikim, hêvîdar im bernameyekî bi hev re xweş derbas bikin. Em jî gelek spas dikin, ji bo me jî serbilindiyeke herî mezin e. Rapêjê Kurd û xwediyê dengê xweş û geş mamoste Şerîfê Omerî Tu jî gelek bi xêr hatî, zor spas dikim. Xwe xelkê Qamişlo ye, xelkê Rojavayê Kurdistanê û îro jî li stûdyoya Rojava TV amade ye. Bi xêr beyî. Spas, silav û rêz ji we re. Gelekî kêfxweş im ku ez îro mêvanê we mim. Ev cara yekemîn e ku ez tevlî vê bernameyê dibim û cara yekemîn jî ku ez tevlî. Salvegera nozdeh Tîrmehê dibim. Ev sala pîroz, ev şoreşa pîroz. Gelek bi xêr hatin. Spas. Spas. Hûn tev de bi xêr hatin hunermendên me yên hêja û delal. Mamoste Şehrîban. Belê. Derdor sîh salî ye we serdana Rojavayê Kurdistanê nekiriye. Niha em dikarin bêjin piştî serkeftina şoreşa Rojavayê Kurdistan, serkeftina şoreşa nozdeh Tîrmehê hûn hatin hem hûn beşdarî şahiyên pîrozkirina vê şoreşê jî bûn. We ev şoreş çawa dît? Li ser rûyê erdê dema hûn derbasî hundir Rojavayê Kurdistanê bûn çi hest hatin we? Piştî gera we hûn dixwazin çi bêjin li ser Rojavayê Kurdistan û şoreşa wê ya serkeftî? Belê. Belê Rojavayê dema hevala ji min re gotin tê biçê Kurdistanê kelecaneke zor mezin ez girdim bi rastî dema ku dibêjin Rojava mirov laşê mirov dirale bi rastî li hemberî şoreşa Rojavayê Kurdistanê wek we anî ziman bi hezara şehîd me daye yanê bi kes bi xweşî nedaye me ev erd bi rastî ji wê yekê jî ji bo min tiştekî gelekî mezin ez hatime vê derê û Tevlî bernameyekî wisa baş bûm, nozdeh Tirmehê bi rastî salvegera şoreşa Rojavayê Kurdistanê bû. Bo min tiştekî pir mezin bû, şanaziyekî pir mezin bû, kelecaneke pir mezin bû û bi rastî dema Sêmalka derbasî Rojavayê Kurdistanê bûm, herî balkêş ji bo min axa Kurdistan ya Rojava bi taybet ji bo min gelek pîroz bû. Hemû beşên Kurdistanê bo min axa wê pîroz e, lê ev der bi rastî her bihustekî wê Bi xwîna şehîda ji ber ku hatibû avdan ji bo min gelek gelek pêwîst bû. Dema min nigê xwe danî ji Sêmalka derbasî bûm min nizanibû çawa ez ê nêzî ez ê çawa bikevim Qamişlo bi rastî. Berî 31 sala ez hatibûme vê derê bes ne vî rewşî bû tiştek azadî tune bû rehetî tune bû xweşî tune bû. Yanî bes îro em dinêrin bi rastî bi xêra şoreşa Rojava gelek destkeftinê me çêbûne gelek rehetiyeke di nav miletê me de çêbûye. Xweşiyên me çêbûne, azadî çêbûye bi rastî berî her tiştî em karin bernameyê de stranê xwe bibêjin. Weke îro em dinêrin televîzyonê me çêbûne, saziyên me çêbûne ev e tiştên gelek gelek mezin in, destkeftiyên gelek mezin çêbûne. Gerek em van xwedî derkevin berî her tiştî. Ez bi kurtasî wanî bînime ziman, hevalên me jî dorê ne wextê wan jî nestînim. Em ê dewam bikin belê. Belê, bêguman hûn dîsa gelek bi xêr hatine piştî 31 salan. Careke din in hatine Rojavayê Kurdistanê hatine warê xwe em wiha bibêjin ji ber ku Kurdistan çi bakur dibe, çi başûr dibe, çi rojhilat dibe, çi jî rojava dibe her warê me tevan e. Ez ê heman pirsê arseyê rêzdar Jala jî bikim. Êwe eger ene şaş bim bû yekem car e tên serdanî Rojavayê Kurdistan dikin. Êste doxekeyî Rojavayê Kurdistan çon dibînin, şoreşî Rojavayê Kurdistan Taybetî em şoreşeye weke şoreşî jin tê naskirin. Yanî hûn çon dibînin ewa şoreşe, şoreşî Rojava û hem jî şoreşî li gel we êsta heye, şoreşî jin jiyan azadî. Çi girêdanekî ewa heye, çi têklatiyekî di navbera eman her du şoreşên ku bi pêşengatî jinên berxwedêr êsta pêlên wê berz dibin? Belê. هەموومان باش دەزانین کاتێک کە ساڵی 2014 داعش دژە مرۆڤ هێرش ji serê Kurdistanê Rojava kir دڵی هەموومان لەگەڵ ڕۆژاوا بوو چ ئێمەی لە ڕۆژهەڵات چ ئەوانەی کە لە ئەوروپا دەژیان چ هەموو هەموو لەو کاتەوە چاوێ ئێمە لەسەر تەلەڤزیۆن بوو کە بزانین ڕۆژاوای چی بەسەر دێ کەی ئەم خەباتە پیرۆز دەبێ کە ئێمە گەل بە شوور و شەوقەوە بتانین بگەڕینەوە. ڕاستە ئێمە لە ئورووپا یا لە شوێنانی تر بە خۆپیشاندان و بە تەزاهورات هەوڵمان ئەدا کە دلی وە لێرە دڵێ ئێوە لێرە خۆش بکەین و یارمەتی و پاڵپشتی بین بۆ ئێوە. بەڵام من لە 28 مەهێ شەش لە فستیڤاڵێ سارا بەشدار بووم لەور ئەز پێشنهاد دام گفتم من حەز دەکەم حەز دەکەم بڕۆم بۆ ڕۆژاوای کوردستان و ئێستا کە ڕۆژاوا ڕاستە هێشتا هێشتا دوژمن نەڕەڤیایە، هێشتا بەشهای لە خاکی ڕۆژاوای کوردستان وەک سەرێکانی، وەک حەلەب، وەک عەفرین هێشتا بە تەواوی نەکەتیە دەستێ ئێستا جەنگ هەیە، پێڵانگێری بەڵام بەڵام لەوانەیە هەرچی زووتر ئەوەش بکەوێ، بەڵام من وتم هەر لە ئێستایچەوە من حەز دەکەم ئەمە نیشانەی ئەوەیە کە من چەنێ دڵم لە لای شۆڕشی ڕۆژاوایە و پێم خۆشە بڕۆم، ئەمە هاتنەکەم. سەبارەت بە پرسیارەکەتان کە دەبێژی شۆڕشی ژن ژیان ئازادی. Şorişî Jin Jiyan Azadî rast e, dirûşmê bû ke li layen Berêz Abdullah Ocalan salî 2003 û bigire zûtir metreh kiriya, belam li Rojhelatî Kurdistan em şuare cîhanî kira. Çima? Çûn şorişê ke jin pêşangayetî bika we 45 sal e jinan be taybet li Rojhelatê Kurdistan û hemû Êran bi am دەچەوسێنەوە و سەرکوت دەکرێن، ئەو شۆڕشە زۆر زۆر تایبەت بوو و توانی لەوێ گەشە بکا و ببێتە هەرێمی، ببێتە ناوچەیی و ببێتە عالەمی. کەوایە ژن بە عنوان پۆتانسیەلێک کە لە ڕۆژاوای کوردستان زۆر زۆر بە دروستی کەڵکی لێ وەرگیرا و توانی بەکار بێت وەکوو ئامرازێک کە لە بەرابەر داعش و تەوەحوش داعشەوە بوێسێتەوە، کەوایە ژن قسەی یەکەمی دەکرد لێرە و ئەو شعارە کە لەوێ درا پێویست بوو کە لێرە کە ژن بە چەک خەریکە شعاری ژن ژیان ئازادی دەسەلمێنێت ئەبێ پاڵپشتی بکرێت و ئەبێ بێ بۆیە دڵی هەر هەموو هونەرمەندان هەروا کە بەڕێز شەریبان خان گوتیان منیش ناخوازم فرە وەختی بەڕێز هونەرمەندی دن بگرم بەڵام بەڕاستی دڵی هەمومان لە لای ئێوەیە و ئەمە ئەرکێکی بچووکی سەرشانی ئێمەیە کە هەستین بینە ئێرە و ئەم ئاوادانی، ئەم ئاسایش و ئەمنیەتە کە لێرە هەیە بە چاوی خۆمان بیبینین کە ئەمە شانازیەکی هەرە مەزنە بۆ من و زۆر زۆر پێ خۆشحاڵ بووم. زۆر سپاس بۆ دلی ئێوەی فەرەح بۆ دلی ئێوەی گەش. فەرموون. بەلێ باشە برێز شەریف شخوا توش باجاری قامشلۆیە وەک تە دسترانێ خۆ جی دگۆتیە نها هەر کەس ناس دکە تشتاخا غەربیە جی بەلکی ji ber rejîma Be'sê gelek ciwan hunermend jî derketin derveyî welat hûn jî yek ji wan ciwanan bû ku di temenekî biçûk de hûn derketin derveyî welat ji ber zextên rejîma Be'sê lê niha piştî 13 salin şoreşa Rojavayê Kurdistanê qediya û yek ji encamên wê jî ketin û xistina rejîma Be'sê bi serokatiya Beşar el Esed bû. Niha ez bawer im yekem car hûn tên Rojavayê Kurdistanê piştî xistina vê rejîma Be'sê. Hûn rewşê li vir çawa dibînin? Taybet serkeftina vê şoreşê û xistina rejîma Esed. Di destpêkê de ez bi xwe Şerîfo ez li Qamişlo çêbûme. Qamişlo cê zaroktiya min e. Qamişlo cê êşa min e. Qamişlo ev bajarê ku min tê de êş dîtiye û min feqîrî dîtiye û min zilim dîtiye. Ez sê cara ketim zindanê de di dema rejîma Be'es de. El Helebê hatim girtin. Ez li Qamişlo hatim girtin. Kîjan salan tu hatiye girtin? Ez sala 2011 hatime girtin. Ez sala 2007 hatime girtin. Ez sala 2006 hatime girtin. Me konserek çê dikir li li Universita a Alipo. Zanîngeha Helebê. A. Me konser çê kiribû ji bo ez bistirêm. Got hûn Kurd in, hûn ê bicivin da hûn tiştekî bikin yanî dijî rejîmê. Ez li wir hatim girtin, el li Qamişlo jî hatim girtin carekê mixabin bi bi şaştî wê yek girtibana min jî pêr girtin. Rejîmek gelekî gelekî dîktator bû. Ji me hez nedikir, ji Kurda hez nedikir. El ez xwendevan bûm li Helebê. Ez min ban hevala xwe kir. Min ban hevalê xwe û hevalên xwe kir bi Kurdî ji min re got ev çi ziman e? Got nabe tu bi zimanê qereçiya biaxivî. Nizam qereçî çi jê dibêjin? Yani zimanê em dibêjin Bi civakê ji xwe Zimanê ku qedexeya pê bê taxaftin. Min gelkî zilim dît. Min Qamişlo gelkî êş dît. Di hemû stranê xwe de strana min bankin bankin azadiyê ez bawer dikim welê guhdar kiriye. Navdar e. Strana min bê sûc û bê sebeb min girtin min xistin zindanê. Ji ber gizirab çî min distirêm ser jiyanê. Bê sûc û bê sebeb min girtin min xistin zindanê. Ji ber giz rapçî min distirêm ser jiyanê Ji ber giz neşelaf im û nadim pesnê kesî Ji ber giz çavê min sor in yo natirsim ji kesî Ji ber giz bûm im hevalê bindest û feqîra Ji ber dixwazin çavê milet derxin ser hîla Min xistin hepsê nav bindest û navê sîra Min xistin hepsê nav bindest û navê sîra Ez ketim zindanê ji bo Kurdistanê Piştî 13 sala ez derketim Ewropa û ez hatim ez îro dibînim hey. Xewna min bi cî bûye ez nizanim. Tu çi guhertinan dibînî? Çawa çi guhertin dibînim? Kurdistanê hatime girtin tu niha rewşa Rojavayê Kurdistanê çawa dibînî? Çi guhertin pêk hatine? 13 hezar şehîd mesele li vê derê ji bo. Yanî rojeke wiha canê xwe bexş kirine, canê xwe feda kirine. Mixabin me qelene gelek mezin da. Ev tişkî gelkî xemgîn e. Îro jî em çûn serhildana goristanê. Ez û hunermenda Delal û Hêjayî, Şêrîvana Kurdî û mamoste Jala û hunermendên din jî. Ez gelkî xemgîn bûm. Bi sûretê weqasa xortên xweşik dîtin û pirrê wan ji tara min bûn, ji taxa xerbî. Ez ji tara xerbî mim, ez cîranê Zekî mim. Zekî li tarê şehîd ket. Bila min têxin zindanê. Yo yo 702. Çîroka Şerîfo Bûlo. Min ev qase tişt dîtin, piştî 13 sala ez hatim îro ez dibînim asayîş, ez dibînim qesedê, ez dibînim leşgerê me çêbûnin, mîdyên me civakî çêbûnin, nûçe min dît guhertinik 180 derece gelkî kêfa min hat. Yani îro Kurdî bi hevdû re yanî bi şeklekî serbest diaxivin bê ku em bêne zindanî kirin. Kes nikar ez dikarim rexna xwe bikim, ez dikarim bêjim ev çi ye, ev çi ye. Yani ez îro li bajarekî min, bajarê min ê Kurdî ye. Ez ser ditirsim. Yani îro bajarê min e. Yê ku diparêzin Kurd in. Tiştekî gelekî xweş e, gelekî kêfa min tê. Mixabin me qelene gelek mezin danî, me gelek şehîd şehîd danîn. Lê bawer bikin xwîna şehîda jî ti carî ji bîr nabe. Lê em bi wan gelekî serbilind in ji ber ku bi saya têkoşîna wan îro em bi hevdu re tev binêrin em ji her sê parçên Kurdistanê li vê derê ne li vî parçê Kurdistanê yê herî biçûk lê bi saya xwîna van şehîdan binêre berê ji ber gotina tek peyva Kurdî em ê bi deh salan biketana zindanan lê îro em pir bi serbestî Em bi hevdu re diaxivin. Ez ê bême gel mamoste. Belê ez ê bême gel mamoste Şehrîbana Kurdî. Duh bi rastî jî konsertên pir girseyî hatin sazkirin. Hûn jî beşdarî evê konserta li Parka Azadî ku li naverasta bajarê Qamişloyê bûye. Rastî jî we coşa xelkê Rojavayê Kurdistanê çawa dît? Xwedîderketina Kurdên Rojavayê Kurdistanê ji bo şoreşê çawa bû û taybetî jî girêdana Kurdan li gel kesayetên yanî em bibêjin weke we çawa bûn? Gel hunermendên Kurd têkilatiyeke çawa heye? Belê, belê yanî mirov çawa bîne ziman bi rastî em gelek bernama, gelek şahiya em tevlî bûne, Bakurê Kurdistanê jî tevlî bûme, li Başûr jî tevlî bûme. Bes hêjana vê derê û milet hezkirina miletê ji bo hunermend bawer bikin nêzîkî 20 deqe me me navberek da ji ber ku servîkê tijî gel hat berê me bername piçekî navber dayê de me xwe hewl da ku hinekî aramî çêbibe ta ku em karibin stranê xwe pêşkêş bikin ji ber ku dengê me nediçû hevdu. Ji xwedî derketinê tê tu dibêjî ne Yani girsiyek pir mezin bû yani nizam çend hezar kes bû bes yani cara yekem berî her tiştî yani hatina gel dînin aliyekî heyecana gel sekna wan xwedî derketina wan ji şoreşê re bi taybetî û rêxistina wan xurt bû bi rastî. Tenê ne li hemberî hunermendekî. Ê min erê rast e li wê derê derketin stranê xwe ji wan re pêşkêş kir lê hebûna wan li wê derê bi rastî hêzeke gelekî mezin bû. Bi rastî coşeke mezin gelek hebû. Min li wê derê stranê xwe dema pêşkêş dikirin bawer bikin min digot ka ez karim hê çi bikim kêm dima. Yanî ji ber hemberî wan xebata wan, sekna wan û û hewqa bedel dane, bedeleke mezin hatiye dayîn û hê jî ew keç û xort û dayik û hemû pêrê me hatine wir û ser niga sekinîne di wê germê de teqrîben çar pênc saet belkî bêhtir û li hêviya hunermendan e, li hêviya ka çi bikin, ka ew ê çi derkeve. Wisa sekinekî mezin li aliyê ti aliyê dinyayê tiştekî wisa nehatiye dîtin bi rastî. Te hêzeke çawa ji wan kir? Bi rastî nizanim min ser sahnê min nizanibûm ez baz dim ez ez destê wan maç bikim, lingê wan maç bikim, qurban dibûm, heyran dibûm. Min nizanibû ez çi bikim. Bi rastî kêm dima axiftinê min. Bes hindik zêde me stranê xwe ji Piranî stranê xwe me me got bila hemû ji bo gel bê. Bala we dikişîne ez bawer dikim ez tim dibêjim gel, dibêjim gel. Behsa gel dikim. Ji ber ku ê ked û ked daye ew in. Ê ku şehîd daye ew in. Ê ku li xwedî axa xwe derketîne ew in. Ê ku axa xwe nehiştine û nereviyan deverekê dîsa ew in. Ji wê yekê ez ê bêjim gel. Wekî yanî tiştekî tiştekî gelekî mezin bû bi rastî. Pir xweş bû ne wisa? Çawa bû duh duh wer rewş çawa dît? Malbata me ji bo mamoste Şêrîvan hatibûn. Spas. Hemû cihê rêzdariyê. Bi rastî hêvîdar im em. Hûn remz in bi rastî. Belê em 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 li welatê xwe, li şoreşa xwe, li şervanên xwe, li gelê xwe xwedî derkevin. Ev e erkeke ser milê me ye, ez ji her wisa heta ji sêm were ez ê pêk bînim. Gelê herêmê jî bi vê yekê serbilind bûn û bi dîtina we. Gelek sax bin, her hebin, her hebin. Spas xweş. Birêz Jala, hûn jî di salvegera sêzdemîna şoreşa nozdeh Tîrmehê de amade bûn. Wek niha birêz Şehrîban jî behsa kelecana gel kir. Belkî beriya çend keliyan me behsa serkeftina vê şoreşê jî kir û derbasbûna wê ya sala çarda. Niha li Rojhilatê Kurdistan jî ji sala 2023 de şoreşek heye. Gelo hûn ê nemûneya serkeftina şoreşa nozdeh Tîrmehê bi Rojhilatê Kurdistan re parve bikin? Dikare be bi nemûne ji şoreşa Rojhilatê Kurdistan re da ku şoreşa Rojhilat jî weke vê şoreşê bi ser keve? Belê. Sereta ba min bibêjim ke Kubanî çerwa ke birêz Şerîban gotiyan li morid Qamîşlû hestî gel bi rastî lewirî çerwa bû. Yanî li Kubanî ji gel be şûr û şoq û heyecan hatibûn bernameyekî zor rêk û pêk, zor ciwan we baş çûwe pêşê ke min yanê şanaziyekî here mezin bû. Min zor bername çûm, zor performansim hebûwe li ser mesreh. Goranî û stranim gotûwe, belam hestê ke duê şew werim girt, hîç kat werim negirtûwe. We ew hisse ke min xerîkim bo gelêkî azad, ke êş û azarekî gelê çeştiye le panzdeh salî rabirdû de, xerîkim bo ewan stran dibêjim, ewe hîçê leweqa şanaziyekî here mezin bû ji bo me, hestekî xweşîç bû. Ba bême ser pirsiyarekey berêztan. Dizanî her parçeyek li Kurdistan taybetmendiya xwe heye. Çi li barî xebat, çi li warî cografya, çi li warî gel, çi li warî xwast û niyazî ew gel e. Rojhelatê Kurdistan gelek taybet e bi birwayê min. Rojhelatê Kurdistan mêjûyekî here dirêjî xebatî heye. Xebat لە زەمانی قازی محەمەد و جمهوری مەهابادەوە سمکۆوە بیگرە هەر تا ئیرۆ کوردستان پێشەنگ ڕۆژهەڵات پێشەنگ بووە جۆرهایێ و کاتێک کە جمهوری مەهاباد لەور بوو بگرە زۆر گەل نەیانەزانی کە لە کوردستانە ئیران کورد هەنە وایە یانە کەوایە لە ساڵی 2023 کە شۆڕشی ژن ژیان ئازادیچ بە وجود هاو لە واقع شێوازێک تر لە دەرکەتنی ڕۆژهەڵاتی کوردستان دەرکەت. چۆن بوو ئەو شێواز؟ دەبێژم لە ڕۆژهەڵات بەڵێ لە ڕۆژهەڵاتی کوردستان ئەگەر ئێوە سەرنجتان دابێت بە درێژایی تەمەنی جمهوری ئیسلامی گەل گەلی کورد خاوەن مێژوویەکی دە ساڵی یەکەمی مقاومەتی هەرە بەرزە دژ بەو ڕژیمە. پاشان کە ئەو شۆڕشە بە شێوەیەکی تر دەستی پێکرد لە پێشمەرگایەتی و شەڕی چەکداری کە پێشمەرگە چووە کێف بوو بە ڕێکخستنی نهێنی لە ناو شارەکاندا بوو بە ژینگە پارێزی و ئەنجومەنهایە کە بە وەسیلەی ژینگە پارێزی چون جمهوری ئیسلامی بە شێوەی سیستماتیک حداقل لە 20 ساڵی ڕابردووە جەنگەڵەکان دەشەوتێنێ نازانم خەڵک حەز دەکات گەلێ کورد بتوێنێتەوە لە ناو خۆی ئاسمیلەیان بکە ئەو ڕێکخراوانە بە جۆرهای لە بەرابەر ئەمە وەستانەوە کە شۆڕشی ژن ژیان ئازادی بەراوەرد و نەتیجەی ئەو خەباتە چەند ساڵە بوو 43 ساڵە زمینێکی خورت زمینێکی هەمواری خورتی بۆی دروست کرد کە ئەو شۆڕشە سەری هەڵدا لەور تەبیعیە شۆڕشی ڕۆژاوای کوردستانیش تایبەتمەندی خۆی هەیە. هیچ کام لەگەڵ یەک وەکو هین بەراوەرد ناکرێت چون هەر کامێکیان بە تایبەتن داعش بەرۆکی ڕۆژاوای کوردستانی گرت بەڵام داعش هێشتا نەیتوانیوە بەرۆکی مەسەڵەن ڕۆژهەڵاتی کوردستان بگرێت کەوایە ئەگەر زەمانێ شتێکی وەکو داعش بێ هەڵبەت ئێمە دەرس وەرەگرین لە بەشەکانی تری کوردستانمان لە خەباتەکانی تری کوردستان خەباتێک کە ئێستا لە باکووری کوردستان هەیە خەباتی مەدەنی خەباتێکی هەرە باشە و باش توانیوێ عەمەڵ کا کە ئێستا ئەیگەیەنێتە مەسەلەی ئاشتی بۆ باکوری کوردستان یەنێ هەر بەشی دەمەوی دەمەویست ئەوە بڵێم هەر بەشێ لە کوردستان تایبەتمەندی خۆی ئێمە ئێستا لە باشوری کوردستان دەستکەوتێکی هەرە باشمان هەیە کە ئەبێتە هۆی ئەوە کە کورد بە ڕەسمیەت بناسێ و هەموو ئێستەکە دەبینین لەم شەرایەتە کە بۆ نمونە ئیسرائیل حەمڵە دەکا بە ئێران ئەبینی هەموو ناوچەکە ڕوویدەم لە حکوومەتی هەرێمی کوردستان دەکەن و هەرێمی کوردستان دەبێ بە مەئوا، دەبێ بە. بە ماڵێک ji بۆ بەشەکانی هەتا تری کوردستانیش. کەوایە هەر بەشێ لە کوردستان گرنگی و تایبەتمەندی خاسی خۆی هەیە و ئەبێ ئێمە هەر چواربەشی کوردستان بە یەکگرتووی ئەم خەباتە سەربخەین. تا یەکگرتوو نەبین چوارەکانمان دوژمن ئاسانتر زەفەرمان پێ دەبات و دوژمن لە کەلێنی یەکنەگرتن ئیسفای خۆی. Em ê bên bi şeklekî dorfireh jî li ser Yekîtiya me Kurdan jî bê guman em ê li ser wê yekê jî gotûbêjeke berfireh pêk bînin eger ku derfeta me hebe. Lê hûn tiştekî din dizanin doh Şerîfo xwediyê şansekî herî mezin bû ji ber ku him çû Hesekê piştre jî hate Qamişlo. Çû du cih mala te xirab bû çima mala te xirab bû. Tu li her derê wisa dema wisa tu bi şeklekî ciwan derketî ser dikê rastî jî coşeke pir mezin çêbû. Te çawa dît nêzîkatiyên xelkê Coşa xelkê te çawa dît? Hem Hesekê hem Qamişlo. Hesekê wallah min ji dilê xwe dixwest ez herim Hesekê. Ma kesî bi zorê bi darê zorê ji min negotî tê here Hesekê. Aha te xastiye ser pêşniyara te bûye. Ez ji dilê xwe çûm yanî hevala wana pêşniyar kir gotê here Hesekê. Piçikî wilo ez mam ji ber ku rê gelkî dûr bû. Yanî rê teqrîba. Saet nîvek mesafe heye. Eger qerebalix nebe saet nîvek Ez bawer dikim hevala Şêrîvan derket konserekê wê jî dilê dixwest belkî biçe Hesekê lê lê pirsgirêk zan çi bû yanî ku du hunermend çûbana Hesekê û vegeriyabana wenî dîtiba çawa wê zehmet ba yanî. Ez bi tena xwe xort bûm û gotim mişkile tune ez ê biçim. Ez çûm bes ez pir westiyam saet û nîvek çûn saet û nîvek hatin mamoste yanî belkî tu nizanim çawa bû ez gelkî teebîm. Ez hatim li wir min saetkê jî stira 40 deqî. Ez hatim ez pir teebîm lê bawer bik festivala Hesekê gelekî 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 xweş bû. Û ez poşman nebûm. Yanî xelkê wêna germ bûn. Konserek xweş bû. Konserek rêxistin sed ji sedî bû. Yani tip kinekê hinek wê werin bixwazin sureta bigirin. Wek suret xwestin mamoster bigirin. Hezkirina zêde ev tişt hebû lê bi rastî rêxistina wana super bû. Sed sedî bû. Yani tu baş e. Lê tu li ser ya Qamişlo çi dibêjî ya wisa yani tu bere bere tey tu dixwazî çend rexneyan li ser şahiya Qamişlo bibêjî bi qasî ku ez rexnê nakim zaten ne sûncê hevala bû jî. Ez bawer dikim nizanîbûn ew qasa xelk bên. Rast. Rast. Yani pirê xelkê ji bo mamosta hatibûn, ji bo min jî hatibûn. Ez jî ji Qamişlo min û mamoste Şêrîvan cîrana min e li Elmanya min jê re got. Min got mamoste xelkê Qamişlo gelekî ji te hez dikin ha. Ez min digot wala min got Kurd hemû ji we hez dikin bê îstîsna bi rastî. Me me zanîbû xelk wê gelek bên. Kêfa me gelekî hat. Ez bawer dikim bikî we nizanîbû ew qasa xelk wê bên. Çend hezar hatibûn? Walla hema bibêje yanî bi deh hezaran û yanî wisa zêdetir yanî bi 20 hezaran hebû. Bi rastî jî ew baxçeye tijî bûbû. Tiştê ku an ku hate gotin teqrîben li ser sîhê bû digotin. Sî em ê daha jî zêde bikin 40 hezar. 40 50 hezar tiştek. 40 50 hezar hiç kêşe nîne heval jana. 50 hezar 40 hezar bû 30 hezar bû welhasil gelek xelk hatibûn. Belkî rêxistin ne destê wa bûn. Xelk jî heyecan bûn. Hatin yanî wexta mistira kehreba qut bû dervekê. Û ew teknîk jî fecirî dervekê. Ba me jî wisa çêbû. Normal e. Lê elhamdulillah gelekî kêfa min hat. Xwezî zîhîntir maba ma. Xwezî hîntir min stranan xweştir jî gotibana. Te berhemek li ser şehîdê nemir bavê teyar jî pêşkêş kiribû ne wisa? Ew ê ka tu yê li ser wê çi bibêjî? Min stranek hazir kir li ser Sedda Tişrînê. Berxwedana Bendava Tişrînê. Berxwedana Sedda Tişrînê û bi taybet ji bo şehîdê nemir bavê teyar ma ew stran çêkir. Min xwest bi taybet di nozdeh tîrmeyê dibêjim. Lê çima me nebihîst? Berê min stran got. Belê du stran gotin belkî ji ber hevkara min wir neamade bû. Hûn jê bêjin. Ji strana a a ser Seda Tişrînê. Ez dikarim bêjim me min gotinê wê wilo danîbûn hawa bazdan ji ber me û reviyan dizê mirîşka bûn wek roviyan. Te dît mana diziya mirîşka dikirin. Dizê mirîşka bûn. Erê wiha têne naskirin. Şêrê Kurda daketin serê çiya Seda Tişrînê heme civiyan. Êrîş kin êrîş kin bi mermiya Tola me hilînin ji wan roviya Keçê me bihûnin wan keziya Rabin rabin himberî şofîniya Em hazir in bimirin ji bo te ey welato Me serê xwe xistiye serê Tirkî û NATO Ev der Rojava ye ne karê zaroka ye Ji bîr nabe Orhano xebat û ayato Axa Kurdistanê nayê firotin û kirîn Bûka Kurdistanê ji bîr nabe Efrîn Bavê teyar wa me heyfa te hilanî Ciwanê me bi ser ketin li Sedda Tişrîn. Orhano û Xebat û Ayato. Ewana kî nin? Ew jî şehîd bûne her di şoreşê de. Orhano. Di di şerê Til Hemîs de şehîd kete û cîranê min bû. Di hemû stranê xwe de ez navê wa bikar tînim. Xwezî min karîba mamoste, xwezî min karîba min navê hemû şehîda me delbestê xwe digotiba. Lê di dilê me de bêguman cihê xwe digirin hemû şehîdên Kurd û Kurdistan rastiyeke wisa. Îja Min bi taybet ev strana hanê min behsa Bavê Teyar jî kiriye şehîdê Nemir Bavê Teyar. Nemir Bavê Teyar. Stran gerek di van roja de ez dîsa belav bikim. Çend rojên pêş de Du roj. Du roj sibe sibe an diz be belav dibijî. Sibe du sibe her kes li bende vê stranê bû go bibihîse. Sos. Ba min yek pêşniyar bidim kaş xoştir bû wekû pêşniyarê ke her hunermendan hemû bi hev re li bajarê bernameyan bikirdibe rojê dahatû li bajarê din rojê tir rast e zehmet e qurs e eme şayed dijwarayê welê xoş bû eger wayê çûye ke hemûya hemû hemûyan bidiye. Hûn dikarin vê projeyê jî di demên pêş de careke din dubare bikin. Dikarin wiha pêşkêş bikin. Birêz Şehrîban ji xwe strana te ya ku di dilê her keçeke kurd de ye, ez keçim keça kurdan. Di dilê xorta jî de ye. Di dilê her kesî de ye ji xwe ev stran. Birêz Şehrîban herdem stranê we stranin li ser Kurdistan û hestên kurdewarî di nava wê de ne. Gelo ji bo azadiya jin, şoreşa 19 Tîrmehê, şoreşa li Rojhilatê Kurdistan û şoreşên li her çar aliyên Kurdistan hûn ê tiştekî amade bikin gelo amadekariyê we ji bo heye? Rast e gotineke gelek pirseke gelek cî de ye rast e. Em hewl bidin em ê tiştekî wiha amade bikin. Bes bi rastî ew jî kêmasiyek e. Bi rastî gerek me amadekariyekê bi wî bi wî rengê bihatibana Rojavayê Kurdistanê lê hatina me hinekî surprîz çêbû bi rastî ne xuya bû em werin. Roj li pêşiya me Lê pêşerojê yanî ne kem ne wextekî pir dirêjî em ê hewl bidin. Çawa? Proje heye. Heye heye helbet gerek hebe. Gerek hebe. Hûrgiliyê wê ji me re bêje. Bes vê gavê ez weke bila surprîz bimîne ez ez keçim keça Kurda bibêjim bes ew em ê wê pêk bînin pêşerojê de nav di sê meha de em ê pêk bînin înşeallah. Gelek baş e te zaniyariyeke pir baş belav kir di nava çend mehan de tu yê berhemeke taybet bo Rojavayê Kurdistan bo şoreşê pêşkêş bikî. Bi rastî ev jî heye yanî wexta em helbestê xwe li Bakur min ev roja jî got li Bakur em derdikevin Newrozê, şahiyê an jî em ez û hev hevjînê xwe em spasiya wî jî dikin bi rastî ye mamosta Şêrgo ew gelekî alîkariya min dike piştgirtiya herî mezin ew dike her her dawiyê ew dimîne ez spasiya wî jî dikim. Ez wî bi hev re rûdinê em dinêrin ka em kîja strana hilbijêrin ta ku e tiştek dijmin yanî yanî pirsgirêkek dernexe ji me re ji bo em derkevin ser dikê stranê xwe bêjin. Em dinêrin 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 hemû şoreşgerî ye. Em bêjing dikin êdî heta em ji nav derdixin çend strênan stranên ku em karibin li bakur bakur bixwînin em wa stranan derdikevin hemberî gel bi rastî. Û şoreş û siyaset û hemû têk em mecbûr in jiyan ev e jiyan ev e em nikarin ji hevdu qut bibin. Erê taybetî ji bo me kurdan taybetmendiyeke wisa ye yanî ew ke wisa ye hemû pêk ve bi hev ve girêdayîne realîteya me wisa. Rast e rast e. Dema dibêjin şêrivana kurdî dibêjin şoreşgerî stranê şoreşgerî bi wî hawî min nas dikin li Bakur jî li hemû Bûye nasnameya te wiha. Belê. Nasnameya kurdewarî her serwer e. Belê. Îcar tu yê paragrafekî nizanim tu yê ji me re pêşkêş bikî. Erê ez karim belê ez karim helbet tabi ez stranekê ji bo we bêjim çawa? Em hatine îro li vê derê ne bernamekî taybet e hem Rojavaya Kurdistanê hem televizyona me ya Rojavayê. Hûn jî salvegera televizyona Rojava TV'yê ji bila ev jî bibe salvegera wê ye jî. Belê duh salvegera wê ye bawer dikim ne du salî. 2017 bi resmî dest bi weşana xwe ya televizyonê kir. Serkeftî bin. Ez gelekî kêfxweş im bi rastî xortên weke we hêja. Em hatin me ziyaret jî kir, em rûniştin, me bi hev re civat jî kir bi rastî û me hemî hevala jî nas kir. Ez spasiya wan yek bi yek dikim. Ev kesên li vir hûn xuya dikin ê pişt kamera û em spasiya wan dikin. Ji xwe daxwazê wan jî hene. Piştre wê çend stranan ew ê jî taybet ji we daxwaz bikin. Belê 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 em spasiya wan dikin gelek gelek sax bin. Em stranê ga bêjin an axaftin em Kerem tu dikare parçekî bêjî. Baş e. Baş e. Gel keça Sineyê Rojhilatê Kurdistan bû ê we jî me sohbetekî dûr û dirêj amade kiriye. Ê baş e nexwe em strana xwe bêjin. Kerem. Ez keçim keça Kurda me kulîlka serê lawa me Rîhana rez û çema me lawko ez bêrîvan im. Ez keçim keça kurda me kulîlka serê lawa me Rîhana rez û çema me lawiko ez bêrîvan im. Delalî bejin rîhanî kulîlka heyva gulanî Dilzanê xweşiya jiyanî bêriyê wez evîndar im. Delalî bejin rîhanî kulîlka heyva gulanî Dilzanê xweşiya jiyanî bêriyê wez evîndar im. Gelek spas. Strana te ya salên notî ye ne? Not û yekî de derket çap bû belê not û yekî. Yekem car te li Bakurê Kurdistanê Belê rast e rast e rast e not û yekî de. Dengê te her li Gelek sağ bin spas. Berhemên we yek ji yekê bi rastî balkêştir in yek ji yekê xweştir in bi rastî jî hûn here bin. Lê taybet e eve strana bûye weke nasnameya şehrîbana Kurdî. 100% ev yek welatê me Kurdistana di du dema dibêjin divê şehrîbana Kurdî. Rast e dema jinek Kurdî xwe bide naskirin yekser ev strana te dikeve bala wan û resen belav dikin. Vêca em bêne gel keçê Duh hûn çûn Kobanê yekem car we serdana goristana şehîdan kir. Dîmenekî wê pir serencrakêş bû li her çar hêlên Kurdistanê û li diasporayê pir belav bû. Demê hûn diçin serdanî goristanê şehîdan hûn wisa xwe dadixin jêr erdê wisa firmêsk ji çavê we tên. Ewa çi bû, çi hestek bû, rastî jî him hestî kêfxweşî ye û him jî hestê xemgînî ye. Yani wisa demê her du jî pêk ve têkel dibin çon dibînin. Bi rastî jî dîmenekî pir ciwan bû, pir serincrakêş bû, li her derê belav bû. Bawer bike Jala Giyan li her çar parçeyê Kurdistan belav bû, li diasporayê belav bû. Tu yê çi bibêjî ew çon rû da em bûyere? Rastêş ke min yan bir bû ewê witiyan eçîn bo mezarî şehîdan bo goristan. Xwe min bo xom çûn şehîdim dawa. Hem biram şehîd ketiye li Sine li şerî 28 rojê şar Sine hem xalom paş 27 sal şer و فەرماندە بەڵێ 27 ساڵ فەرماندەی یەکیەتی نیشتمانی بوو خاڵم هاتەوە لە شەڕەکەی سنا شەهید کرا. ڕووناهیا ڕێچا مەنە نەمرن تو جاری نامرن. کە ڕۆیشتم بۆ ئەوێ تەواوی شەهیدانی کوردستان لە قەڵای دمدم و پێش ئەوەو بیگرە هەرتا خەباتی ڕۆژاوای کوردستان هەموو هاتە پێش چاوم هەستی وە جۆرێ بوو کە شەهیدێک بەناو شەهید جێگەر تازە شەهید کرابوو مەراسمە مەراسمی ئەو بوو. جگەر باشکا لە خەلکی باشوری کوردستان بوو. ئەوەی چ منی تر ئەونەی تر منی غەمگین کرد کە ڕۆیشتمە ئەوێ باوەڕ کەن دەمەویست لەسەر ئاردەکە هەڵنەسم من ماچی زەویەکەم کرد چما چونکە وتم ئەوە موقەدەسە ئەوە قودسی ئێرە قودسی کوردستانە ئێرە مقاومەیەکی کرد لە بەرابەر دوژمنەوە کە وەکو ئستالینگراد ناوی دەبرێ کە هەرە هەرە گەورەتر و مەزنتر لە ئستالینگرادیچ کەوایە بۆ من ئەو هەستە ئەوەندە دڵم گیرا ڕاستە هەستێکی خۆشە کە تۆ لە باژاڕی ئازاد و بەشێتر لە ئازادی وڵاتی خۆت دەبینی بەڵام لە هەمان کاتە بە چ قیمەتێ بە چ نرخێ بۆ خوێنە پاکانە کە ڕژاوە ئەوە هەر کەسێک من هەست دەکەم هەرکە بڕێتە ئەوێ ئەو جەوە یانی ناتوانێت تەحەموڵ بکات ئەگەر حسر لە چاوی خۆی نەبارێنێت و نەڕژنێت بۆیە من بەو شێوە لەواقع ئیحساسی خۆمم دەربڕی کە من بچووکی ئێوەم من ماچ ئەو خاکە ئەکەم کە ئێوە پاتان لەسەری ناوە. یانی ئەو فێرمسک فێرمسکی سەرکەفتن بوو. سەرکەوتن بوو ئەو ئازادیەسە کە بە وجود هاتگە کە بتوانم من بڕۆمە ئەوێ منێ لە ڕۆژهەڵاتەوە هەستم بڕۆم بۆ ئەوێ ئەوە ئەو ماچ خاک کردنە ماچی خاکی ژێر پای ئەو شەهیدانەیە کە گیانی خۆیان بەخت کرد بۆ ئازادی کوردستان. فێرمسکên we jî gelek buhane li cem me tevan li cem civaka we li ber dilê gelê we. Îca em bên hinek piçekî li ser berhemên te jî rawestin. Di plansaziya te de jî tiştekî ewha heye tu taybetî jî goraniyekî taybet li ser şoreşî Rojavayê Kurdistan taybetî jî li ser şoreşî jinanî Rojavayê Kurdistan û êsta wekî keman jî behs li ew kirî êsta li Rojhilatê Kurdistan jî şoreşî jin jiyan azadî heye. Çi plansaziyekî te eme heye tiştekî ewha dirust bikin li ser em şoreşî gewre? Belê. Rastekê min şansekî gewretirî çimke bû ewe bû ke kak Hikmet, mamosta Hikmet wekû azfî keyboard, piyano لەگەڵ من ئاشنا بوو. چۆن ئاشنا بوو؟ من قەرار بوو موسیقاژەنی خۆ بهێنمەوە، بەڵام نەکرا، ئەوان جۆر نەبوو، کاک حیکمەتیان بە من معەڕفی کرد. سلاڤ و ڕێزێ مە بو وی هانم. بەڕاستی بۆی بەڕاستی بۆ ئەو دەست و پەنجە نەرمە و بۆ ئەو کارە جوانە کە کردی زۆر زۆر دڵی منی خۆش کرد. ئەو قەوڵی پێم داوە یانێ قسەمان کرد لەگەڵ یەک کە من تا ئێستا ستران کرمانجیم نەوتووە. ڕاستە لە ئالبومی ژمارە دووی خۆما گولە زەرم تکرارەوە کردگەسەوە بەڵام وەکو سرودێکی نەتەوایەتی گۆرانیەکانی من نازانم ئێوە چەنێ بیستوێتان من گۆرانیم بۆ ژنان ساڵی 2007 وتووە من گۆرانیم بۆ سووتانی داربەڕووەکانی زاکرۆس دو ساڵ پێش ئێستا وتووە من گۆرانیم بۆ ژینگەی کوردستان هاواری ژینگەم سێ ساڵ پێش ئێستا وتووە یانێ گۆرانیم بۆ ژینگە یا ئەڵێم ئەم شارە جێتە یا بۆ منداڵانی برسی سەراسەری دنیا من ساڵ 2007 گۆرانیم وتووە گۆرانی زۆرم وتووە ڕاستە شاید وەکو سرودی نەتەوایەتی کوردی نەبووبێت بەڵام ئەوانە گۆرانی هایەکە کە بۆ هەموو کەس دەبێت لە جیهانا کە مەورد هین قەرار بگرێ بە هەر حاڵ من قەوڵی پێم داوە تەکیەکە قسەمان کردووە منیش گۆرانیە بە زوانی کرمانجی ببێژم کە هیوادارم زۆر جوانە زۆر جوانە ئێمە زۆر خۆشحاڵین فەرموو. گیان ئێستا نا ئێستا حازرم نەکردووە قەرارە لەگەڵ کاک من من بە گۆرانی شارە و من بە گۆرانی شارە و خەڵک ئەم ناسێ من فەرموو ببێژە کێشە بەسەر چاو گۆرانی شارتان بۆ ئەڵێم کۆپلێکتان بۆ ئەڵێم کێشە نابێت چۆن حتە بێ ئەوها. ئەڵێم ئەم شارە جێ دێڵم سەفەر کە بڕۆم و خۆم لە عالەم دەر بەدەر کەم. ئەڵێم ئەم شارە جێ بێڵم سەفەر کەم. بڕۆم و خۆم لە عالەم دەر بەدەر کەم بە هاواری دێڵ و بارانی دیدەم لە دەردی خۆم هەموو عالەم خەبەر کەم. ئەڵێم ئەم شارە جێ بێڵم سەفەر کەم. مەبەستم شاری کوردستان نییە، مەبەستم مەبەستم شارهایەکە وا کاپیتالیزم نەفەسی لە خەڵک بڕیوە. ئەو شارانە ئەبێ جێ بێڵێ و شارگەلێ وەکوو ڕۆژاوای کوردستان، وەکوو باشووری کوردستان، وەکوو ڕۆژهەڵات و باکوور دروست بکرێ کە مرۆڤەکان تێدا حکوومەت بکەن. وەی دەنگ هەر لە دەنگ. گەل تیا حکوومەت بکا مەبەست ئەوەیە. پر واتەدارە ڕاست. بەلێ پر خوەش و پر هەستیار و ڕەنگەک دەنگێ ڕۆژهەڵاتی ڕەنگەکی تایبەت تێدای هەستەکی تایبەت. دەنگێ سنە یا و سنە پر جودانە سنەی ڕۆژهەڵاتی کوردستان هەموو تایبەتمەندیێن وان جودانە. زۆر سوپاسی ئێوە دەکەم. سپاس خوەش. برێز شەریف گەر ئەم وەرن سەر ڕەنگێ سترانێوە هەلبەت وە ڕەنگەکی جودا هەلبژارتیە برەنگێ ڕاپ هون سترانا دبێژن لێ لە ڕەنگێ ڕاپ یێ سترانبێژیێ وە ڕەنگەکی کوردەواری لێ زێدە کریە ژخوا ژ دەستپێکێ ڤە هون بە ڤی ڕەنگی دسترێن چما وە ئەڤ ڕەنگ هەلبژارتیە گەلۆ هونێ ئەم ڕەنگەکی نوو ژ سترانبێژیێ ژ وە ببهیسن؟ Me biçûkaniya xwe min ji vî rengî hez dikir. Min ji rap hez dikir, min ji hip hop hez dikir, min ji min ji gelek stîla hez dikir. Yanî ev tiştek di hundirê min de bû. Ez nizanim çima yanî Mûlo strayê û ger tu ji min re bê te kengî stra jî nayê bîra min. Min Mûlo jê hez dikir. Temenekî gelekî biçûçik bû? Ha, gelekî biçûk bû. Yanî tu ji min re bê çend sal jî ez nizanim. Mûlo jê hez dikir hobî. Bi almanî dibêjin hobî ne? Hobî belê. Kurdî mirov dibêje? Yani her kurd jî dibêjin behre. E Kurdî dibêjin behre mamoste Şerîf dibêjin behre. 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 Behre yani wilo. Erebî dibêjin mewhûbe, Kurdî em dibêjin behre. Kesekî behremend e. Neçûne medresê zimanê min ê Kurdî jî ne zêde ye. Lê ev bername yani ew ê bibin sedema wê yekê ku em tev bi hevdu re careke din li Kurdiya xwe ya resen vegerin, çanda xwe ya resen vegerin. Wek hobîkê, wek eşqekê wilo normal min stranê rap digotin. Piştre ez ez fêrî vî vî rengî bûm çawa zê bistirêm, çawa zê gotina li hevdû bînim, te dît movik hene divê tu zanibê binivîsîne. Tu bi xwe dinivîsî ji xwe re. Tu bi xwe dinivîsî, tu bi awaz dikî û yanî hemû kar û barên wê tu pê ve mijûl dibî. Tu bi xwe fêrî vî rengî bû yan kesek te li alî kar? Ez çûme min li Helebê, min li Libnanê ez çûme yanî wek dibêjin fêrî mamoste ne ê vî vî rengê rap wana Ez fêrî vî vî rengî bûm lê ez fêrî bûm di destpêkê de yanî em çawa ji te re bêjim ez fêrî rap bûm wek wek mirovek ne kurd yanî rap yani strana bêje. Belê. Paş re yanî min xwest ez ez strana bêjim tiştek di hundirê min de hebû min dixwest ez çîrokê xwe bêjim yanî tiştê di jiyanê de min çêdibin. Yanî wê çaxê wexta dengê min ket hingî min bang kir, min bang kir, dengê min ket hingî bi di nav xelkê de war kir, ez nesekinîm li tara, li qorzîka min bang kir. Min gotinin bi kar tanîn yanî belkî ana ez bêjim giş bê ev çi dibêje? Yanî mesela min digot min gelek tar dîtin tije kortal û koncal, min gelek tar dîtin tije qirêj û gemar, golê avê, tenekê zibalê mij bûn avêtî bûn ser cehdê ê ser dîwara datnîn xiyem li tecîr ê danîbûn id dar bi resmil bê'e. Tu zanî vana bi erebî. Di her erebî jî dixe. Erê cibarî yanî. Xiyem li tecîr yanî konên ji bo kirî yan. Ji bo kirî werin girtin. Min behs min gotinin kar tanîn helbet helbestvan wexta werim li ev çi ve? Ev çi gotina dibêje? Lê min êşa tarê digot yanî gotinê min dinivîsand min êşa tarê digot. Min dixwest wilo ez behsa nezaniyê bikim bi rap. Nezanî perîşanî di nav me de bela bû, kêf û hiskirin û rastî li cem me winda bû. Ne xema kesî ye wa milet li ber niga çû. Gelek êş û nexweşî di nav me de peyda bûn. Paşa min xwest ez doza azadiyê bikim, doza mafê xwe bikim. Bakin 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 azadî xwe bidin alî em hatin we mê bêjin we çar parçê Kurdistanê mê bankin we xortê za xwe di hokê werin def me Azadî bi hev re rabin bankin ji bo mafê xwe Azadî bakin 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 azadî bakin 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 azadî lê bakin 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 mişkur anî Şakiro heye Şakiro Belê. Azadî. Rîtmê wan te çawa nêzîkî hevdû Tiştekî filiklor derbasî stranê kurdî bikim. Min xwest ez tiştekî çêkim. Yanî Şakiro Şakiro dibistaneke. Şahê dengbêjî ya kurdî ye. Şah e bi rastî şah. Dengbêjî ya kurdî ye. Ez Şakiro guhdar dikim raperê, hunermendê, dengbêjê çi ez nizanim. Dinyak din e Şakiro. Ez hengî li ber Şakiro dimam min got yaw ev jî rapê. Ez jî gelek Şakiro hez dikim. Her sibeh sibeh lê guhdar dikim çunke gotinê pir kevnar hene. Min stranê rap gotin rap gotin peşre min got min got ez bi rap dibêjim û dibêjim ka ez tiştina mîlodî jî çêkim. Yanî ez rapper im. Ez ne mesela mamoste ana dengbêj in, distrên hunermend in ez repa min. Yanî repa Rêpay lê min got na ez ê çina dengbêjî jî bêjim gor dengê xwe. Min xweste wek mesela wek nemûnakê nezanî perîşanî di nav me de bela bû kêf û hezkirin û rastî li cem me winda bû ne xema kesî yê wa milet li vir niga çû gelek êş û nexweşî di nav me de peyda bû. Yanî min xwest ez tiştin wilo jî bêjim. Paş re min xwest ez tiştin mîlodîn dirêjtir bêjim da ez derbasî muzîkê bikim. Yani min xwest meselan stranên wilo kevin ez nû bikim. Stranên kevin wek dêjin stranê min î xelk lê guhdar dikin. Ez bi awakî çêkim ku bibe rap stranên klasîk. Yanî mesela em bêjin ez stranek koma awazên çiya gelek ez jê hez dikim. Tevî ku mesela belkî ez ne bi sedsedî bêjim lê ez jê hez dikim got mesela Sar sar e kelaşîn her der sar e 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 Dîsa hate berf û baran Dîsa hate ba û tofan Dinya dibe mij û dûman. Dikerêsin şah û zozan Sar sar e kelaşîn her der sar e Sar sar e kelaşîn her der sar e Kelaşîn sar e sar e berf lê dibare Leşgerê kurd dinale nexweşê birîndar e Dayik dua dike ser lawê xwe dinale Şer û pevçûn e qirîn e hewar hewar e Wa keçik serî hilda çû serê çiyê dayik dilîlîn e. Ji bo azadiyê tenê rojik xweş di jiyana xwe de nedîtiye ev halê me Kurdayê çiya wan parastiyê welatê şêrînî xweş ciyê seyranê çiyayên me şaxin gara cûdî sîpanê nahêlin em bijîn me dixin cezîra botanê ev qedera Kurdayên bêkesin vê cîhanê çiqasî xweş e navê Kurdistanê xortên ciwan serê me hildanê kelaşîn dina li ferman û wêranê sar sar e her derê mij û dûmanê sar sar e kelaşîn her der sar e. Sare sare kelaşîn her der sare. Yew yew 702. Dengê we li dinyayê be. Çîroka wî çi ye? Ez naxwazim gelkî biaxivim ez derfetê bidim mamoste Şêrîvan jî ez naxwazim zêde biaxivim. Lê em çiqas em çiqas kurtasî biaxivin ji bo ku em derfetê bidin hevdû jî. Baş e. 702 ji bîr nakim ana. Baş e. Belê ji xwe em ê sohbeteke dûr û dirêj bigerînin eger ku derfeta we hebe Şerîfo ez nizanim eger ku ti randevûyeke te ya cuda hebe yan tune be yanî em dikarin li vê derê bi şeklekî serbest ji hevdu re bibêjin. Randevûyên te eger tune bin wê demê em ê berdewamiyê bidinê lê ez bawer im yanî plansaziyeke te ya din heye yanî programeke te yan din heye. Belê ez dikarim deh deqê dijî bimînim ti pirsgirêk tune ribek saet dijî çêdibe. Baş e. Em ê dema bernameyê hinekî kurttir bikin. Baş e em ê îcar bêne gel mamoste Şehrîbana Kurdî. Me di nava vê bernameya xwe de behsa yekîtiya me Kurdan kir. Di vê qonaxê de çend pêwîstiya me Kurdan bê yekîtiyê heye û hûn ê serkêşiyeke çawa ji bo avakirina yekîtiya neteweyî ya me Kurdan bikin. Taybetî jî ku em tev zanin vir de rola hunermendan pir girîng e. Ji hemû roleke din pir bi bandortir e. Sedî sed gotinekî gelek cihê xwe de ye. Helbet eger îro em di vê rewşê de ne yanî ev ji ber ku em ne bi hev re yekîtiyekî me tune bi rastî. Ji ber ku em bela vela ne li her yekî li aliyekî ne. Rastiyeke me ya tahl e. Bi rastî pêwîstiya me berî her tiştî yekîtiya me heye. Yekîtiya miletê me, yekîtiya saziyên me, yekîtiya rêxistinên me. Yekîtiya ez bêjim hunermendê me ev e ji bo me sereke ne, pêwîst in. Ji ber ku da ku em karibin em tiştên meztir karibin pêk bînin. Ev ne girêdayê ez bêjim bi gel re, girêdayê serokatiya ye, hizba ye, partiya ye. Ez bêjim berî her tiştî gerek berjewendiyê xwe her kes dîne aliyekî. Berjewendiya miletê xwe bifikirê, axa xwe bifikirê. Hege em heta em berjewendiyê xwe li ber çav bigirin, yanî weke rêxistinan ez dibêjim, hemû rêxistinên me Kurd e, em tu carî gavekî nikarin pêş bavêjin. Baş e, weke şehrîbana Kurdî daxwaza te ji serok û pêşengên partiyên siyasî yên Kurdî li her çar parçeyê Kurdistan çi weke şehrîbana Kurdî? Belê, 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 belê. Daxwaza min ev e bi rastî, yanî her tişt li ber çava xuya ye, diyar e. Dema em nebine yek, em ê her di nav pevçûn û nexweşiyê de bin. Ew ê hemû tiştên me. Belê, wek rehmetî Cegerxwîn jî anî ziman, Qadî Mihemed jî her wisa nemir anî ziman, dibêje dijmin nabe dost. Cegerxwîn jî dibêje heger em nebine yek, em ê herin yek bi yek. Yanî ev diyar e. Êdî eger Şerîvan bixwaze, xwişka Jale bixwaze an jî Kekê Şerîfo bixwaze, ev em hemû azadiya xwe dixwazin. Em ji rêxistinê xwe tenê daxwaziya me ev e, yekîtiya xwe bi hev re dênin û dîsa em yekîtiya xwe dênin û dîsa her kes di fikirê xwe de bila cuda be. Bes yekîtî bo me pêwîst e. Ji bo axa me pêwîst e. Ji bo ku em hemû da ku karibin hemberî dijminê xwe li ber ji ber ku dijmin ne tenê yek alî ye. Dijm dinya dijminê Kurda ye. Dinya hemû dijminê Kurda ye. Naxwazê Kurdistan çê bibe. Îro ne tenê li Bakur dixwazin xelas bikin, ne Rojava dixwazin, ne Başûr dixwazin hemî Kurdistanê ji holê rakin. Statûya Kurdan Erê ev e ev e tiştekê diyar e. Ji wê yekê jî bi rastî daxwaziya me naxwazim pir dirêj bikim daxwaziya min ev e. Weke hunermendeke, weke dayikeke, rêxistinên me, saziyên me, hemû kesên li me guhdarî dikin, em daxwaz dikin em yekîtiya xwe çêbikin, em berjewendiyê miletê xwe li ber çav bigirin. Me gelek qelenên mezin weke kekê min gotî me qelenên mezin bedel, me bedelên pir mezin dan. Ji nav pêr de naxwazin bedela bidin. Her çi dibe bira bibe, êdî bira nema xwîn birjê. Û dijminên weke DAIŞ'ê, weke El Nusra, weke êdî bila nema karibin bikevin nava me de ta ku karibin bi 13,000 xortê me, keçê me di vê rê de biçin. Em nema va tişta dixwazin. Em dixwazin yekîtiya me çêbibe û hem weke hunermendekî çi bikeve ser milê me em bi erkekî em wan bi kar bînin. Weke hunermend mesela stran vêga stranekî ser yekîtiya gelê me ser partiya min çêkiriye. Pêşerojê de di sê mehê dî ew jî mehekê dî ez bawer dikim ew ê derkevê. Yekîtiya min do bername de jî anî ziman. Bi hev ketin navê karê me ez dibêjim. Bila yek bin serok û rêberên me. Dibê ma ne şerm e bes e ev koletî li ser heta kengî li ser xaka bav û kala em ê tim bindest bin. Yanî êdî ev bes e ma ne? Ji wê yekê jî bangawaziya min di vî alî de ye. Hêvîdar im em ev bangawaziya me bigihê ciyê xwe û em yekîtiya xwe demeke nêzîk de pêk bînin û em jî ta ku karibin em bi rehetî wan sînora ji olê rakin û Kurdistan bibe dîsa yek perçe bi rehetî Şahiyê xwe, bernameyê xwe pêşkêş bikin. Belê. Belê, baş e ji xwe sedsala Lozanê jî qediyaye. Birêz Jala ger em behsa yekîtiya neteweyî bikin, helbet rola hunermenda jî tê de heye. Rola hunermenda di yekîtiya neteweyî ya kurdî li çar aliyên Kurdistan çi ye? Ya din jî ez dixwazim vê pirsê taybet bikim, li Rojavayê Kurdistanê ne tenê şoreşê encam girt, 26 Nîsanê jî Kurd li Rojavayê Kurdistanê bûn yek û konferansa xwe ya yekdengî û yekhelwesta Kurdî li dar xist û di encam de Kurdên Rojavayê Kurdistanê bi tevahî partiyan bûn yek. Gelo li alîkî rola hunermendan di Yekîtiya Neteweyî ya Kurdî de çi ye ya din jî gelo her çar aliyên Kurdistan karin çi sûdê ji Yekîtiya Neteweyî ya li Rojavayê Kurdistanê bigirin? Belê. Sebaret be yekyetî yanê yekgirtûyî û yekyetî Gelê gelê giring e. Çima giring e? Çun dujminanê to sebaret bi meseleyê Kurd yekyetiyan heye. Ewan yek in. Hemûyan yek in. Îran, Iraq, Tirkiye û Sûriye katê qeziyê Kurd tê tevero ewan Her kes li dijî Kurd a Her kes li dijî Kurd û mutehid in we yekgirtûn. Li ser zor muşkileyan li nav xoyan e li ser ştayê tir heye belam li ser qeziyê Kurd yek in. Kewayê êmê çebê zîrek bîn yek bîn. Li wanê ye hizbêk زۆر بۆچوونی لەگەڵ حیزبێکی تر یەک نەبێت نە مشکلە بەڵام لەسەر بەرژەوەندی عامی گەلی کورد ئەبێ یەک بن ئەمە یەک دوو مەسەلە کە گەلی گەلی گرنگتر لەوەیە بارودۆخی ئێستایە ئێستا ئەبینین بارودۆخێ لە ڕۆژهەڵاتی ناوین خەریکە دێتە ئاراوە ئەگەر کورد سیاسەتمەدارانی کورد لە هەر چار پارچەی کوردستان بە زیرەکی سیاسەت بکەن و بە زانستەوە مەسائل سیاسی و نەتەوەکەیان مەترەح کەن و پێش بخەن، لەوانەیە دەستکەوتێک بە دەست بێنین. ئەم هەلە، ئەمە هەلێکە مێژوویی هاتووەتە گۆڕێ. ئامریکا و غەرب دخوازن ئەم ناوچە بگۆڕینن، نە لەبەر چاوێ ڕەشێ کوردان، بەڵکوو پێویستیان بە کوردانە. کە وایە ئەوان تێن نە ئاریکاری ئێمە بکەن، من ئەوە نابێژم کە هاریکاری ئێمە دەکەن، نا، ئەوان خۆیان دەخوازن لەبەر بەرژەوەندی خۆیان وڵاتانی زلهێز لە ناوچەکە، نە زلهێز قەوی وەکو دیکتاتۆر وەکو تورکیا و ئێران و ئەوانە بچوک بکەنەوە، زەعیف بکەنەوە، کەوایە تێن کارتی کورد بەکارەبەن. منێ کورد ئەبێ زۆر زۆر زیرەک بم، ئەبێ منیش لەم بەرژەوەندیە بە باشترین شێوە کەڵکی خۆ وەربگرم، گۆه نەدەمە ئەوە ببێژن بە من کە تۆێ کورد چوگیتە پاڵ ئەمریکا چوگیتە پاڵ ئیسرائیل چوگیتە پاڵ کێ و کێ و کێ ئەوە ئەوانە سیاسەت یانێ بەرژەوەندی کاتێک کە بەرژەوەندی تۆ بەرژەوەندی خۆت بەکار ببە کیە با ببێت گرنگ نییە لە نەتیجە لەسەر یەکیەتی ئەو یەکیەتیە گەلی گەلی گرنگە ئێستا ئێمە بتوانین لەو کارتی یەکیەتی خۆمانە کەڵک وەربگرین بۆ ئەوە کە ئەو بەرژەوەندی کە ئێستا هاتووەتە ئاراوە بەکار ببەین ئاخرین پۆینتێکیش کە ئەمەوێ قسە بکەم باس بکەم ئەزانن چیە؟ دەبێژم لەسەر زمانێ. Kurdî we Soranî ke şayed rebtî nebê bi qeziyê yekiyetiyê û بۆ نموونە ئێستا من لە ڕۆژهەڵات خەڵکی ڕۆژهەڵاتی کوردستانم هاتووم لە ڕۆژاوای کوردستان بەرنامە چێ دەکەم لەوانەیە زۆر لە ئەوانەی کە سەیری ئەم بەرنامە دەکەن لە ڕۆژاوای کوردستان بە باشی لە من فام نەکەن وەلێ موشکیلە تونە ئەوە موشکیلەیەکی گرنگ نییە گرنگ ئەوەیە کە ئەم پەیوەند و یەکیەتیە حەتا لە بواری گەل و زمان و ئەدەبیاتیچا ئەمە مەترەح بکرێت و باس بکرێت لە ڕۆژاواوە بڕۆێ بۆ ڕۆژهەڵات، لە ڕۆژهەڵات بێ بۆ باشوور، لە باشوور بڕۆێ بۆ باکوور، ئەم تێکەڵاوییە کە ساڵەهای ساڵ دوژمن ئێمەی قەتاندووە لە یەک، یانێ نەیهێشتووە یەک گرین، بە وەسیلەی بەرنامەهای فەرهەنگی و هونەری ئەمە ئێمە ببەینە ناو دڵی خەڵک و یارمەتی بدەین کە قەینا هەوڵ بدە زمانێک سۆرانی یا سورمانجیش تۆ تێبگەی فام بکەی کە ئەمە خۆی یارمەتیکی هەرە مەزنە بۆ هەر ئەو چاند و هونەر پر پر گرینگە ژ بەر هەموو سینوران هەموو تخوبان یەک یەک ژ ناو دبن وەڵا ڕێزدار شەریف تو مەجبوری پێنج دەقەی دن ژی ژ مە تەحەمول بکی ڕاستی ژی ڕاستی ژی ئەم ژ جڤاتا هەوا تێر نابن ڕاستی ژی باوەڕ بکن حەتا سبەی ژی کو ئەم لەگەل هەڤدو وسا سوحبەتێ جڤاتێ پێشکێش بکن بێگومان ئەم ژێ تێر نابن ئیجا کە توی سەر یەکیتیێ چ ببێژی هەر بژین مامۆستا شەهریمان هەر بژین و ماندوو نەبن daxwazên Şerîfê Omerî ji part û hizbên siyasî yên Kurdî çi ye? Ji ber ku me nêrîna mamosta Şehrîman Di hemû stranê xwe de ez doza yekîtiyê dikim. Di hemû stranê xwe de ez behsa her çar parçeyê Kurdistanê dikim. Zaxo, Duhokê, Qamişlo, Amedê, Mêrdînê yanî ez navê hemû bajara dixim stranê xwe. Hewlêrê, Sine, Mehabad. Mehabad, Sina qes Mehabad, Sina Qesra Şêrîn, hîp-hopa Kurdî bela bû li vê cîhanê hê Şerîfo Kuro teşekkür di vê stranê de min zaten min navê bajarê ê Rojhilatê Kurdistan gotîn. Mehabad, Sina, Qesra Şêrîn. Keleha Dimdimê, Kermanşah, Kelar, Kermanşah. Bi rastî ez dibînim Kurd, em bêjin Lozan, Sykes-Picot, Kurd bûn qurbana gelek tişta. Gelek lîstokên qirêj, lîstoka gelek rejîmên yê ku xwestin em bêjin menfîeta xwe ser hesabê Kurda bicî bînin, em bêjin wek Tirka. Gelek gelek dewlet me lîstin. Çima? Ji ber ku me didîtin em ne rêxistina me tune bû. Yanî em çawa nin? Yanî em ez dixwazim bi tiştekî dibêjim ba wilo xweşkayîn fêm bikin. Wexta îro kesin tên li me dinarin em eşair in û qebail in û û em çawa wisa nin. Yanî em ji hev cuda nin, tefrîqe heye, em ne yek in. Bi çavekî pir biçûk li me dinarin. Got ji min bipirse çima şoreşa menî Rojava bi ser ket ez ê ji te re bêjim yekîtî bû. Yekîtiya me li hemberî hemû mileta. Li hemberî kesên ku hevalên menî Ereb, hevalên menî Siryan me ji wan re gotin werin em bibin yek. Em îro ser vê xaka Rojava ne em tenê dijîn. Siryan henin ma dibe ez bêjim Siryan tune nin. Dibe ez bêjim Ereb tune nin ew jî henin. Werin ji ber wilo ez dibêjim şoreşa Rojava Hişt ku miletê Kurd hemû sîstema wê li dinyayê bê guhertin. Şoreşa Rojava hişt ku miletê Kurd giş bibe yek. Yekîtî xist nav hemû mileta. Îro tu ji kê re bêje Qesedê kes tune kes tune Kurd nabêje ez ji Qesedê hez nakim kes tune. Çima? Ji ber îro Qesedê mileta diparêze. Xelk fêr kirin hezkirinê, yekîtiyê. Em jî wek miletê Kurd Rojava piştî ku em giyan vê Em giyan vê baweriyê ku bê yekîtî nabe. Îda me gavek gelek mezin da û gavek gelek baş da. Me yekîtîk di navbera xwe û hemû partiyên dî jî çêkirin em bêjin ev Kurda bin ew bin. Em îro gavin gelekî mezin didin. Yekîtî gelekî gelekî giring e. Îro Şamê îro Şamê di destpêka wexta ku hevalê me çûn wir gotin ku hûn ne yek in, hûn hatine cem me çi? Yanî bala xwe bidê yanî evaya nuqtak daif bû em bêjin bi erebî. Yekîtî ji bo me ne vebijêrke Gelekî li me dinerîn bi çavekî pir biçûk. Îro em yek in. Îro yekîtî ji me re gelekî peywist e. Gelek miletê Kurd bibe yek. Dijminê bav û kala nabe dostê lawa. Helbet dijminê bav û kala nabin dostê lawa. Lê her tiştê guhertin gerek em jî bizanebûn. Em jî sîstemê û polîtîkê bi kar bînin. Weko çilo xelkê me bi kar anî em jî îda Em îro ketinin warê polîtîkê de û em karekî gelekî mezin dikin. Wan hevalên me yên ku li pişt perdeyê kar dikin daxwaza stranekê ji Şerîfo dikin. Eger we careke din me Min nav ji xwe bîra kir hevalên min heval Feysel careke Aha baş e. Hip-hopa Kurdî? Erê. Hewî stran ji Stranek te heye tirşika hîp hopa kurdî Tirşika hîp hopa kurdî hê Şerîfo kuro te çi kir rr Riya rast min pê ji hêla kir hih Şerîfo kuro te çi kir Hîp hopa kurdî wek tirşikê min bela kir hih Şerîfo kuro te çi kir rr Riya rast min pê ji hêla kir hih Şerîfo kuro te çi kir Hîp hopa kurdî wek tirşikê min bela kir Bi kurdî bistirê ne bi erebî û tirkî. Ka tu çilo kurd û te diaxive bi almanî. Bistirê kurdî tê mezin bi çavê her kesî. Wek Mem Qamişlo bûm bavê hîp hopa kurdî. Ne wek her kesî em dijîn û naşibin ti kesî. Êşa miletê xwe digihînin her kesî. Ger tu bêji partî mê bêjin em yek in. Ger tu bêji bijî mê bêjin azadî. Peyamên balkêşê dide. Belê peyama yekîtiya Kurdî dide. Ava ya berî 2013 bû nizam 2012 bû. Hîn destpêka şoreşê bû. Şoreşê bû Me tirşika hîp-hopa Kurdî got erê. Belê. Birêz Şehrîban em daxwaz ji te jî dikin ji xwe bernameya me ber bi dawiyê ve diçe. Stranekê bi yek deqê hûn ji me re bêjin. Ji xwe niha her kes jî li me temaşe dike li bende stran û awazên wan e. Yek deqe be, du deqe be tu serbest î. Her Baş e, kêşe baş e. Em nabe. kîja bêjin? Tu nabêjî? Wela te me Kurdistan ez dibêjim Em ew karin wê jî bêjin, nizanim em tu karin ê dikarî du hevan Nemir jî Mihemed bibêjî Şêxo kê. Aylê Gulê jî bêjin. Aa, kêşe nabe. Aylê Gulê gula min ê şêrîn al ber dilê min ê Aylê gulê gula min ê şêrîn al ber dilê min ê Gulê nadim malê dinê ez ser gulê têm kuştinê Gulê nadim malê dinê ez ser gulê têm kuştinê. Gulê kesk û sor û zerey nîşana alê li serey. Gulê kesk û sor û zerey nîşana alê li serey. Êdî reng spî gewherey. Şêrîn û peymana min ê. Êdî reng spî gewher e. Şêrîn û peymana min ê. Ay lê gulê gula min ê. Şêrîn al ber dilê min ê. Ay lê gulê gulê gula min ê. Şêrîn al ber dilê min ê. Ez gul nadim malê dinê Ez ser gulê têm kuştinê Ez gul nadim malê dinê Ez ser gulê têm kuştinê. Te got ez ê yê Kurdistan jî bibêjim ne wisa wela ku tu wê jî bibêjî em ê gelek memnûn bibin yê Kurdistan. Gelek sax bin, gelek spas. Bes dawiyê ez dixwazim hinekî wisa çend tiştên nêrînê xwe yê dema ez ketim hatime Qamişlo du sê tiştan rexne weke bi rastî tiştên tiştên gelekî xweş çêbûne bes em çima li xaka xwe xwedî dernakevin çima em hinde ne paqij in. Çima em ne paqij in? Yanî paqijiyê min vê derê nedît. Ji wê yekê jî ez min got ez ez ê ya televîzyon bê ya jî çend kes bibin ez hevpeyvînek bê ez ê bibînime ziman. Daxwaziya min belê daxwaziya min ji hemû gelê me yê bi taybet Qamişlo. Ez tenê Qamişlo vê gava min dîtiye. Ez nizanim neçûme deverê dî. Em xaka xwe paqij bigirin. Axa xwe paqij bigirin. Çopê xwe em dibêjin zibal, tiştê xwe navêjine erdê. Em ev xaka hewqasî yanî hêja, hewqasî giranbuha gerek mirov her kolanekî wê wisa çawa bêjim zêra mirov dênê, hemî gulên zêr û hemû tiştên xweş mirov dênê. Ez bala xwe didimê hemû tiştê zibal in, ne paqijî ye. Em rica ji gelê xwe dikin xaka xwe paqij bigirin. Spasiya we dikim. Jixwe ev rexn hem li ser şaredariyê û hem li ser gel e. Divê her du jî bi hev re alîkar bin da ku welatê xwe xweş û geş bikin. Birêz Cala em stranekê ji we jî bibihîsin ji bo em bernameya xwe jî bi wê bi dawî bikin. Bi ser çav. Min bo şehîdekan laylayêkan bo dibêjim. Xweşhal dibim. Lay lay nemamî jiyanem min wêney baxewanem badê û çavdêrî dekam bixewe derdê le giyanem bixewe derdê le giyanem. Hey la ya la ya la ya ڕۆڵەی زۆر جوانم لایە بێن واسۆ ڕووناکە وا دیارە ڕۆژ ڕووناکە. Gelek spas dengê we her li dinê. Dawiyê de daxwazeke min heye nizanim ez dê bijim em pêk ve bi hevdû re sirûda netewî ya kurdî bibêjin û em wisa xatir ji temaşevanan bixwazin. Nizanim ev niha hate bîra min me behsa şehîdan kir me behsa fedekariyan kir ev jî niha wiha hate bîra min ez ê bijim wê tam watedartir bibe eger hûn hemû tevlî min dibin çunke pergalekî demokrasî ye. Eger hûn hemû tevlê bibin em bibêjin. Sirûda neteweyî ya tevahî Kurda ye ku her kes di çi şahiyê de be heya li ser ruhê şehîdan bi vê deqeyê şehîdên her çar aliyên Kurdistanê bi vê sirûdê deqeya xwe ya rêzgirtinê dikin. Şerîf bêdeng dimîne nizam gelo tevlê dibe yan tevlê. Ez karim piçkî tevlî we bim çima tom. Wey tu her hebî wey tu her bêjî. Ma kes naxwaze sirûda sirûda xwe bêje. Tu her bijî. Gelek spas dikim. Em ê bi wî awayî tev bi hevdu re pêk ve bibêjin û bi wî awayî em ê xatir ji temaşevanan bixwazin. Temaşevanê hêja spas ku we li me temaşe kir. Bi rastî jî sohbeteke pir cuda bû, sohbeteke pir balkêş bû. Ji bo me jî weke rojnamevanên Kurd serbilindiyeke pir mezin bû îro ku me pêk ve civateke dewlemend gerand û înşallah em tev bi hevdu re tim di nava kurdewariyê de bijîn. Û bi kurdewariyê serê xwe daynin jî li ser şopa bav û kal û dayik û dapîrên xwe. Belê ji xwe wek hevkarê me serkeft bi bîr xist, em rojnamevanên pir şanslî bûn ku hem hunermendên ji sê aliyên Kurdistan salvegera şoreşa me û destkeftiyên me bi me re pîroz kirin, bi me re parve kirin. Hem êşa gelê Kurd li her çar aliyên Kurdistan bi hev re parve dikin, hem daxwazê wan Heman daxwazên Yekîtiya Neteweyî ya Kurdî, hem daxwazên azadiya gelê Kurd li çar aliyên Kurdistan û avakirina Kurdistana azad e. Helbet temaşevanên Rojava TV em ê bernameya xwe bi sirûda neteweyî ya Ey Reqîb bi dawî bikin. Belê, em hevdu re dest pê bikin. Kerem bikin. Ey Reqîb her maye qewmê Kurd ziman Nayşikênî danayê topê zeman Nayşikênî dananî topê zeman Kes nebê Kurd dimirin Kes nebê Kurd dimirin Kurd jîn dibin Jîn divê nakevê ala Kurdan Jîn divê qet nakevê ala Kurdan Lawê Kurd hez taye ser pê wek jilêr Ta bi xwên nexşîn dike tacê jiyan Ta bi xwên nexşîn dike tacê jiyan Kes nebê Kurd mirin Kes nebê Kurd mirin Kurd jîn dibin Jîn divê qet nakevê ala Kurdan Jîn divê qet nakevê ala Kurdan. Spas, gelek spas, gelek kêfxweş bûn bi amadekariya. Mamoste Jala Rojhilat, Mamoste Şehrîbana Kurdî, Şerîfê Omerî zor zor spas. Pir xweşhal bûn û bi hêvîdar in ku hûn her eve serdana we êdî bibe berdewamiya serdanên we bo Rojavayê Kurdistanê û em tev bi hevdu re pêk ve biçin Sûrên Amedê, biçin Sine, biçin Kelata Hewlêrê, biçin Hewlêrê. Her car jî hûn serdana Rojava TV bikin em bernameyek û demek ew qasî xweş û giş bi hev re derbas bikin. Hîwadarîm êwê her wiha serkewtû bin. Spas bo mîwandarî te. Hingî programê we xweş bû hema cî di xilas bû jî. Zor spas gelek spas Zor spas dikim we xweş kir bi beşdarbûna xwe û bi deng û rengê xwe. Belê temaşevanên hêja bi vî awayî em digihîjin dawiya bernameya xwe her serfiraz bijîn bi xatirê we. Belê temaşevanên Rojava TV li vê derê em xatir ji we dixwazin şev baş.